Hindekî heyne gazindê dikin cewê germ e bît em neşên bigirîn. Ew Xwedê dê sehel ket wê hindê. Ya bi sanayê Xwedê dê înşallah sehel bît. Ew ê niyeta rojê lê bît dê înşallah Xwedê bû sehel ket. Zarokîniyê bîra te têtin te çawa rojî digirtin mal çawa tu fêr kiriye heta nûke mal defteya sirûştî bî tu rojiya bigirî? Wellahî çi bêjim. Eger mirov bi çikatî bigirît maznatî dê bi sanayî bîtin. Xwedê tabiî ye. Germ û ev şite û zor etiya diye. Çi rêkî dayik û baba wel dikir ku tu rojiyê bigirî çi digote te? Wella zext. Zext dikir? Belê. Tu bînî ew zexta wî wextî nexweşiya wî wextî di xêra te de bûye nûke? Belê zor îş. Zor. Tesîrê li mirovî diket. Tu diger rojiya çawa yî? Xwedê ya Xwedê. Sila Xwedê rizqê me tê bêxet. İnşallah. Gelek tiştê heyî vêt mirov li zarokîniyê fêr bîtin. Carê ji zarokîniyê heta nûke Remezan wekî di ser te de dibûrîn çawa nêbûn? Warî ma sal bi sal e xweştir e. Bele inşallah. Bele. Tu çawa fêr bûyî? Ji destpêkê kê gote te bigire? Kê nîşa te da? Xwedê ev ama teqrîben dey bab in ewil. Dey baba bit elm dir. Mane her tiştek zanî bîra tê hema elm e. Her tiştekî xudan elm tê hema dê piç piçe inşallah ma dê elm e. Te zarok hene? Bele. Tu çawa wana fêr dikî? Xwedê hema vê gavê wekî ka çawa fêr bûyne hema ji saf wer tê. Hem bijnê bigirin û hende cara neşermîne ma piçekê evrike bigirin û sibahî tehmilê bikin û henî hema buran nevliye li wextê rojê. Biçikatî dest pê biketin mezin jî bî digirît. Bes heke mirovî biçikatî negirtin mezin jî bît nagirîtin. Çawa dayik û bavê te çi digote te li zarokînî? Dayik û bavê min nema digote min rojiya bigire wekî me. Bes taban piştî mirov mezin bibît ne ji biçikatî. Hêdî hêdî? Hêdî hêdî bele. Tamam. Eh. Bike tu xêzandar î? Nexêr. Bi xêr bihêt û pîrozbayê li hemî xelkê xwe dikeyn. Herekê keftiye sîka hewe ji ber Remezanê? Çek baştir e. Baştir e? Bele. Û bihayên we çawa nêne? Her wekî berê ne. Wekî berê ne. Bele. Temam e. Tu diger Remezanê çawa yî? Xwedê bi dawî jê kî hemî bisilman wekî rojê girîn û hêviya xwe divekî dikî. Ew ji wekî hemî zarokê bisilman rikene paşî vê û hêdî hêdî heta elim in. Tu bînî dema dayik û bab rakene paşî vê bizanin yê girîngiyê pê den û yê tiştekî nîşa den ku di xêra dûmahîka we de ye. Bele zarokê vê perwerde kin hêdî hêdî dê elim înşellah. Me gotî gelek ji hêlî hey dibêt ez şolê dikem ez neşêm rojiyê bigirim û tu çi dibêjî? Dê ez bijim şol şolî ferq e bes pa şoliyeke mirov rojî jî bit mirov şit yanî hind çekê sistir kir şolê xwe mirov rojî jî bit dê şit îdare ket. Belê. Tu digel hindê yan bijîn êkem car te rojî girtîn bîra te tê di kengî bû? Xwedê nebîra min ji mêje bû. Erê ji mêje bû. Kî bû gotiye te êkem car rojiyê bigire? Xwedê her dey babet mirovî ne bo mirovî fêrî adet û teqlîdê xwe dikin an meselen dînî bit an her tiştekî axiftinekê yê te dey baba dirist bi. Başî û xerabî her dey bab nîşan mirovî de. Erê wela va teqrîben du roj e wisa hereke keftiye. Du roj e. Pitir xelk tê çi dibetin? Xwedê ekserî gîzel hinde û xurma ye û gîz e. Gîz e. Erê wela. Temam. Tu diger Remezanê çawa nî? Xwedê dê îşala baş bîn. Baş bîn? Dê baş bîn îşala. Temam. Bîra te dit êkem car te rojî girtîn çawa bû kengî bû? Wela ji bîçîk bû min ji mêje ya yanî. Ji mêje bû? Erê wela bîçîk bû. Kê gote te bîra te dit roja ewil? Erê bi Xwedê ya babê min gote min û dayika min jî. Hekî rojiya ewil car te temam kirî te çi şiûr hebû? Xwedê gelek xweş bû. Wextê hêvarî mirov fetar ketin rastî gelek xweş e. Erê wela. Hindekî deng dibêjin germ e em şûl dikeyn. Înşallah na. Eja ewê niyet nebît bigirîtin. Xwedê sar bît germ bît hal nagirîtin. Ewê ji niyet bîtin barke ber ev firna yemanê ev e firna ji xwe re germtir e. Xwedê gel me ciwamêr e rojî bûne yanî hemî girtine ji tî bêje her 29 sî. Tu yê baş î xal? Silamet î? Ser çavê min ezîzî. Ez bêjim bazar li vêrî pîçekê xweş e ji ber Remezanê. Bele rast e. Pitir xelk çi newê biharata dibete? Xwedê hema yê rojane ne biharat in û tiştê di kadan e û hema ew in bira. Pirsyarekê bikeyn tu digel rojiya çawa nî? Yani em digirîn bes wastî hin jî gelek. Toza şolê me ne wekî her şolekî ye. Tu dibînî ev ê şol biketin rojî girtina wî bi zehmet e ji êkê dîtir? Xwedê taban zehmet e. Xwe şol diket hereke ye. Xwedê wextê em biçûk me hemî nedigirtin. Bes em mezin bûn me fam kir û me zanî çawa ye. Em ji vê temiya bigirîn. Dayika te babê te fêrkirin nîşa we da çawa ye? Çawa ew misoger e. Xwedê bîra min têt e. Bes ne gelek. Hema bîra min têt. Heta nîvro me digirtin û me dixwarin. Ev rêk bû ku hîn fêr bibin mane? Taban wisa bû. Remezan hat xêr û xweşî bêt înşallah. Înşallah. Tamam. Carê bîra te tê din êkem car te rojî girtîn kengî bû? Sala heştê bû. Jiyê te çend bû? Teqrîben 15 sal bû. Tu bînî deyk û bab weke bîn egerê destpêkê û dumahîkê ne ku zarok fêr bibîtin? Çêtir e. Çêtir e fêl bît. Belê. Nûke digel zarokê xwe te zarok hene? Belê ye. Tu çi dibêjî ewana di Remezanê de? Roja bigirin û baş e û do fêl bin. Çend piçek master bin, roja bigirin biçikatî fêltir lê din. Tamam. Tu wekî di Remezanê de ekîd tu dê şûl key jî. Belê ye. Tu çawa dibînî şûlkirin û rojî girtin an jî Xwedê baş e, şûl baş e yanî roja mirovî pê çît. Belê. Ne wekî hindeka dê bêjin wela pa em neşên bigihîn ji ber ku. Neşên. Wan germ e, wan ne ne elhamdulillah dê. Gelek dikandara gotî gîs şiwan tiştaya evên gelek têne kirîn çêm jîn têne xwarin ji ka tête bikarînan bo çi tiştî. Em dê ekî dibêjin behsê xwarinê keyn lê digel hindê jî nebîte yekî dibêjin ya ya gelek tu zehmetê li xwe bidey pêxemet çêkirina xwarineka geleka berfireh ji ber ku gelek cara em dê bînîn xelkek dê xwarineka geleka berfireh çêketin û Û tebîetê rojiyê jî hosar bîtin tu dê kêm xwarinê xwî tu dê têr bî. Lê berî rojiyê bigirin dê gelek xwarinê çêken û piştî ekî bijin fitare bi dumahîkê dê têt ew xwarine hemî dibîtin dê hête havetin. Eve jî em gunehekê dikeyn ji ber ku li gelek welatan bîtin mirada wan a çend dinkên birincê bîtin. Ji ber hindê pêtivî ye xelkek ekî dibêjin hişyarî hindek tiştan bîtin di heyva remezanê de bi taybet bijîn layenê xwarinê ku pêtivî ye. Ya li ber çav bîtin. Vêrê em dê bernameyê dumahîkî nîn, pîviya hindê Remezaneka bijîn bi xweşî bi ser miletê me yê Kurdê bisilman de bihête borandin. Ta bernameyê bihêtin, Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.